Em berê xwe bidin Meletê, lê ew Melet ne ew Melet e. Nebêjin çawa. Yanî ew Melet ne li Meletê ye. Ew Melet niha li Enqerê ye. Rojê danasîna yê Meletê. Ez ê xweşika Henîfe em çûn rojên danasîna Meletê. Me got ka li wê derê çi heye, Melet gelê Meletê çi hanîne. Me me digot belkî bi mişmişê xwe nav û deng e Meletê. Ca qiyamet mesele hene ku li wê derê tên pêşandan. Rojên danasîna Meletê niha tê ser ekranê we, piştre jî dîsa me li vê derê bin. Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Bi cil û bergên xwe yên herêmî govend gerandin. Malatya dirêjan govendiya. Yöreseline cemana. Ondan sonra em ê tim war li xwe dikin. Ondan sonra xwediyê me war li xwe dikin. Cê me, bovê me hepsi ê war li xwe dikin. Ondan sonra me qeyse anîn. Ondan sonra ce me cê cûz anîn. Me şîlan anîn. Ondan sonra me keşk anîn. Derdan daye li serî derdan. Destê min ê nagire kemançê têl perdane. Got zalima Xwedê kemança têl perdane. Çoxka ku min destê xwe de gustîngî te ye lê werandî ye. Cihane te zer bû mî tazî li kerengane. Bi awazê xwe yên nûwaze stran û kilam gotin. Nawe nawe nazlı nawe dil sevdalı ve te nawe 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 nazlı nawe dil sevdalı ve te nawe Ku tu lahan da min nebû rêvar şev sibe nawey Gotin ayrılığê dîney min ji yarê veqetîney Gotin ayrılığê dîney min ji rindê veqetîney Keja rindê vedeqetiyom ço baranê dewarîney. Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Gönülleri coşturur ayna güneşi. Gönülleri Navenda Çanda Atatürk mazûvaniya programên danasîna bajarên cûr bi cûr yên Tirkiyeyê dike. Vê carê jî bajarê Meletiyê bû mêvanê Enqereyiyan. Danasîna bajarên dîrokî, bajarê Mişmişa Meletiyê li Navenda Çanda Atatürk li benda her kesî ye. Dema dibêjin Meletê mişmiş tên bîra mirov. Bi misafirî xwe meşhûr e, bi cimatê xwe baş e. Malatya qeysî xwe jî meşhûr e. Yanî Malatya gotin baş e kenta qeysiyan e. Bi rûyên xwe yên germ bêhna Meletiyê anîn paytextê. Şamaleti cama ro qaysi anîn, cuz anîn. En azından şavan em têr newin ama bîna Malatî anîn. En engî pirrê em lavê şalawin. Di danasînê de ji standên xwarinên cûr bi cûr bigirin heta hunerên destan û xaliyên berê jî hebûn. Taze em Malatya Kent Konseyê tenî. Kent Konseyê em ê kulturel, sosyal alanda em ê proje dar çêdikin. Ve projena jî xelk gönüllü tê. Yanî em zûre ne bi gönül de ne kar tune yanî. Va îş ne mesela jinik ê îhtiyacê xwe heye. Te viro tiştê çêkirî te komîsyonek me heye viro îşte tîne mez dikine kanî kîjan îp kullanmış kiriye îşte çikos emek harcamış kiriye vî emege mez dikine vang nagire jî fiyat ke. Belli dikine. Vo fiyata belli kir şîna jî du dîkon me hene Malatiyê. Încî Çeyizliyê. Vo dîkona jî em ê difurşinî. Vira jî em Malatya Kent Konsey hatin vir kî îşte hem tantimî xwe bikinî hem jî va îhtiyacî xwe heye va jinkir va milet re va xelkê re kam yardimikê bikinî. Bilûr, bilûrvan, deşt, zozan, kon û koçertî. Kon, koçertî her tim di jiyana Kurdan de hebû û vê edetê kevneşopiyê jî di jiyana Yazixan de ji heviye û dej vê edetê xwe bernedane û vê kevneşopiyê xwe jî hanîne Anqerê. Kilor, dewê tûj, giwêr û gûz. Wala ma kilor anê am vera diwên kilor dar diwên qatmar diwên am kilor diwên am qîma ma bi qîma dî çide havrî gendi ma şîrî kiriye ma hekê kiriye ma wan yoxurmiş kiriye vana jî raş raş dikin sawê ki rûnî gendi jî tereyaxiye tereyaxî ame am pir dikinî çi ma va raş raş kana jî aviten sawê ki hazmê gendi qolay biwa. Ve sawê pir diturmiş tuye. Va jinê va çolka çiya ya me ya li vira dên tulum pendir em dên give. Va jî gize mamlkatî ma ne. Pir meşhur em qe gubra sûnî gubra qulamiş nakin. Em meşhur in. Va jî daya may tuj e. Hîn kam natin vira da pên riyan bare ma bi îsote îsotê tuj ma mayela mişkir özelliga xwe awa. Hosteya xaliyan wate û çîroka xaliyan wiha dibêje. Kelime em hakin özetlenmiş dikin, Pez bibi hariyê pez bibirra bişkine ama biraşay gendî pasli nawa. Taşike birêse birê duzgûn ba ve du qat ke bada bira pir saxlam biwa. Li çiyayê me çîçegan top ka, gê top ka, kök boyaxike bika qe bozmiş nawa. Dezgakî qurmiş ka biray çapraz nawa. Kîlimike le dagire her her rengkî li çinan çeka. Bira Türkiye ge anlatmış ka. Bira zemini gendiye sor spî teka bira bayrağı anlatmış ka. Golê orte gol ke teka naqış ki teka bira yazxane anlatmış ka. İçi gole nayin ke teka bira çiya yomey anlatmış ka. Kilimi ke bika bira bütün dinya nas bika. Welatiyên ku tên vê derê him kêfxweş dibin him jî danûstendinê dikin. Wele pir xweş e, ez jî ji Diyarbekirî me, ev ra pir xweş e, saetim ji xwe re digerim. Wextê me jî pir xweş derbas dibe, elhemdullah pir baş e yanî hewa dinya jî xweş e. Ka we çi sende ji xwe re? Wele min kî qeysî meysî kirî, broşur mroşur me send ji bo Meletiyê tanit me ji bo wî ya. Em herim malê, sibê nebû ez ê sibê dîsa zêge dabînim. Yanî pir xweş bû. Rojên danasîna Meletê heta panzdeh cotmehê dê dewam bike.